Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 26 ê Tebaxê 2025 sêşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şandeya Dem Partiyê dê di roja Pêncşemê biçe Îmraliyê. Şandeya Îmraliyê ya Dem Partiyê Pervîn Buldan, Mîthat Sancar û parêzerê Buroya Hiqûqê ya Sedsalê Faîk Ozgur Erol ku di şandeya Îmraliyê de cih digirin, ji bo hevdîtina bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re dê roja Pêncşemê biçin Girava Îmraliyê. Piştî avakirina Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Xwişk û Biratî û Demokrasiyê cara ewil e dê şande biçe Îmraliyê û hevdîtinê bike. Tê payîn ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di hevdîtinê de têkildarî xebatên komîsyonê û pêvajoya çekberdanê peyamên girîng bide. HPG, Fermandarê Eyaletê Mordem Çewlîk şehîd bû. Navenda Ragandina HPG NRÇ'ê bi daxuyaniyekê şehadeta fermandar Mordem Çewlîk ji raya giştî re eşkere kir. Navendê got, Endamê Konseya Fermandariya HPG'ê û Fermandarê Eyaleta Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê Mordem Çewlîk di yanzdehê Tebaxa 2025 an de ji ber qezayeke metirsînî li tunelên şer şehîd bû û du hevrêyên pê re jî bi giranî birîndar bûn. Navendê da zanîn ku Fermandar Mordem di nava hêzên taybet de bû û di gelek wezîfeyên cuda de cih girt. Bi sekna xwe, kedkarî û fedakariya xwe, bi tevlêbûn û hevrêtiya xwe, bi dilnizmî û dilpakiya xwe li nava hevrêyên xwe de hemûyan de dihat hezkirin. Hevrê Fermandar Mordem di şerê li Eyaleta Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê çar salan di asta fermandariyê de cih girt û mora xwe li dîrokê da. Navendê destnîşan kir ku Fermandar Mordem hem şervanekî fedayî, hem rêvebirekî şaraza, hem fermandarekî xurt, hem jî koordîneya şer de xwedî hostatiyeke bêhempa bû. Li çiyayên Kurdistanê 20 salan bê navber bi rengekî fedayî jiya, şer kir, mîlîtaniya fedayî ya Apoyî di her kêliyê de û di her mercî de serketî pêk anî. HPG NRÇ'ê ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir, Bulut Kîşîn, bi nasnav Mordem Çewlîk, li Çewlîgê ji dayik bûye. Dayik Fîdan, bav Nûralî. Di yanzdehê Tebaxa 2025 an de li Zapê şehîd bû. Rêheval Mordem di dehê Cotmeha 1985 an de li Çewlîgê ji dayik bûye û li Îzmîrê mezin bû. Di heftê saliya xwe de kalik û pîrika wî jî ji aliyê dijmin ve hatin girtin. Apê wî Şêxmûs Ufuk Tekîn Kîşîn di sala 1989 de tevlî nava refên gerîla bû û şehîd ket. Apekî wî jî hat girtin. Hevrê Mordem di dema li Amedê li Zanîngeha Dîcle beşa fîzîkê dixwend, di dema pêngava yekê Hezîrana 2004 de tevlî çalakiya Mertalên Zindî bû û tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Mordem piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de tekoşîn kir. Hevrê û fermandar Mordem li Eyaleta Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê dema bi erka xwe radibû, di yanzdehê Tebaxa 2025 an de li tunêla şer ji ber qezayeke dilêş tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Kongra Star, Demokrasiya rastîn bi beşdariya jinan dest pê dike. Kongreya Star têkildarê hilbijartinên parlamentoyê yên Sûriyê daxuyaniyek da û got, Dûrxistina jinan û gelan ji biryarên siyasî sedema cewherî ya domandina zordestiyê û perçebûna civakî ye. Heke careke din hewldan çêbibin ku hişmendiya baviksalarî ya yêkalî ya berê were vejandin, çi bi riya hilbijartinan an jî rêbazên din ew ê aloziyê kûrtir bike. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku heke hilbijartin an jî xebateke siyasî vîna jinên azad û gelên azad rave neke, wê demê ne rewa ye. Dûrxistina Hesekê, Reqa û Swêdiyayê ji hilbijartinan azadiya gel heta zor zêdetirî 50 salan desteser kiriye hîna berdewam e. Di daxuyaniyê de hate gotin ku di hilbijartinen de kota jinan 20% e lê kongreyê ev kota red kir û diyar kir ku ev kota hişmendiya zordest a jinan weke dekoreke siyasî dibîne, disepîne. Di daxuyaniyê de bang li jinan, hêzên demokratîk hate kirin ku li hemberî van hewldanan ku dengê jinan dûr dixin û vîna gelan binpê dikin, têkoşînê mezin bikin. Ji bo çareseriyeke siyasî ya giştî bi beşdariya jinan a ku mafê jinan, pêkhateyan, hêzên siyasî dabîn dike, divê xebatek cidî bê kirin. Sûriye tenê li ser azadiya jinan, tevlêkirina gelan û adaleta jiyana hevbeş ava dibe. Li Cizîrê hevdîtina jinan a aştiyê. Li navçeya Şirnex Cizîrê ji aliyê endamên TJA ve ji bo yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê meş hat lidarxistin. Bi sedan jinên ku li taxa Sûrê kom bûn heta bi Parka Çarkendek meşiyan û mîtîng kirin. Di mîtîngê de endama TJA Adalet Fîdan axifî û got, Bi dehan sal e li Kurdistanê jinên Kurd aştiyê dixwazin. Bi banga Rêber Abdullah Ocalan dema pêvajoya aştiyê hatiye destpêkirin, herî zêde jin xwedî pêvajoya aştiyê derdikevin. Em weke jinên Kurd ji bo aştiyê em ê di asta herî jor de xwedî li pêvajoya dêrkevin. Piştre kursiyê azad hate danîn û jinan li ser yekê Îlonê û pêvajoya aştî û civaka demokratîk dîtinên xwe anîn ziman. Dayik û jinan bang li komîsyona li Meclîsa Tirkiyê hatiye avakirin kirin ku pêwira xwe bi cih bîne. Piştî axaftinan dayikên aştiyê laçikên xwe yên spî bi daran ve girê dan û govenda aştiyê gerandin. Leşkerên Tirk gule reşandin, li Kobanê zarokek birîndar bû. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyekê ragihand ku leşkerên artêşa Tirk êvara 25 Tebaxê saet 21 û nîvan de ji ser sînor gule li bajarê Kobanê reşandin. Di encama gulebaranê de zarokekî 15 salî û hundirê dikan li hundirê dikanê bi giranî birîndar bû û rakirin nexweşxaneyê. Fermandariyê êriş weke binpêkirinên peymanên parastina mafên mirovan yên navneteweyî bi nav kir û got, Leşkerên Tirk bi rengekî eşkere peymanên parastina mafên mirovan yên navneteweyî binpê dikin. Her dem li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrişan dikin û sivîlan dikin armanc. Fermandariyê êriş şermizar kir û got, Em careke din destnîşan dikin ku em bi biryar in gelê xwe biparêzin, aramî û ewlehiya herêmê xurttir bikin. OIC banga rawestandina şerê li Xezayê kir. Rêxistina Hevkariya Îslamî OIC doh derbarê Xezayê de li Erebîstana Sûdî civînek awarte li dar xist. Di civînê de wezîrên karê derve yên endamên rêxistina OIC cih girtin. Piştî civînê encamnameyek hate belavkirin û bang li civaka navneteweyî hate kirin ku hemû tedbîrên qanûnî û bi bandor bigre da ku pêşî li sûcên domdar yên Îsraîlê yên li dijî gelê li Xezayê bê girtin. Rêxistinê Tevgera Leşkerî ya Îsraîlê wekî rageşiyeke metirsînî û binpêkirina qanûna navneteweyî bi nav kir û xwest ku demildest ambargoya li ser Xezayê were rakirin. Rêxistinê piştgirî da hewldanên Misir û Amerîkayê ya ji bo agirbesta giştî û got, Îsraîl pêşniyarên mirovî red dike û ji êrişan û karesata heyî berpirs e. Parêzerê Nelson Mandela, daxuyaniyên Ocalan ji bo her kesî hêviya aştî û edaletê didin der. Parêzerê Nelson Mandela û her wiha endamê Komeleya Navneteweyî ya Hiqûqnasên li Dijî Tecrîdê Kîsten Govender li ser vê yekê Ajansa Mezopotamya Maraqfî. Govender bi bîr xist ku Abdullah Ocalan û Nelson Mandela beşek mezin ji jiyana xwe di zîndanê de derbas kirine û got, Her du jî şervanên azadiyê ne. Tekoşîna Mandela nîsbetên hêsantir bû ji ber ku ev li dijî rejîmeke hindikahî bû. Govender diyar kir ku tekoşîna Abdullah Ocalan dişibe ya Mandela û got, Ocalan dê ji bo qenciya gelê Tirk û Kurd canê xwe bide. dide lê ew ji edaletê tawîz nade. Ocalan mirovekî wêrek e lê rasteqîniya wî jî cudatirî wî dide der. Peymana Peyama min ji bo alîgir û hevalbendên Ocalan ev e ku bi Cyril Ramaphosa û hikûmeta ANC Kongreya Neteweyî ya Afrîkayê re têkiliyên dayînin û wan teşwîq bikin ku li Tirkiyeyê navbeynkariyê bikin ji bo aştiyê. Govender destnîşan kir ku bêyî azadiya fîzîkî çêbibe Abdullah Ocalan banga bidawîkirina tekoşîna çekdarî kiriye û got, Ev bang kiriye ku Erdogan bi helwesta bi rûmet re rû bi rû bimîne. Govender bilêv kir ku Ocalan firsendeke mezin daye Erdogan û got, Ger vê firsendê nenirxîne dê heya dawiyê winda bike. Bîlançoya êrişên Îsraîlê giran dibe, 5 jê rojnamevan 20 kesan jiyana xwe ji dest dan. Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê ragihand ku di êrişa li ser nexweşxaneya giştî de 5 jê rojnamevan herî kêm 20 kesan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan kes jî birîndar bûne. Kanala televîzyona El Cezîrê jî ragihand ku di êrişê de nûçegihanê wan Ehmed Ebû Ezîz jî jiyana xwe ji dest daye. Kanala El Cezîrê destnîşan kir ku di dehê tebaxê de rojnamevanê wan Enes El Şerîf jî di nav de şeş rojnamevan hatine kuştin û got, Li Xezayê di 24 saetan de herî kêm 58 kes hatine kuştin û 308 kes jî birîndar bûne. Hate ragihandin ku ji heftê cotmeha 2023 yan û vir ve 62,744 kes di êrişan de hatine kuştin. Artêşa Îsraîlê jî ji ber êrişa li nêzî nexweşxaneya Nasre xemgîniya xwe anî ziman û got, Tu caran rojnamevan nebûne armanca me. Têkildarî êrişê jî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.